Êvar baş temaşevanên hêja, ez îro Sebah Reşîd ez ê hevpeyvîna Arkê ya îro ji we re pêşkêş kem. Xeleka me ya îro li ser nakokiyên navbera Tevgera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û bandora wê li ser penaberiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo dervayê welat. Mêvanê min jî yê îro Mamosta Hişyar Mîranî, şirovekarê siyasî. Mamosta tu bi xêr hati. Ser çav, spas. Destpêkê de em dixwazin li ser destpêka penaberiya Kurdê Rojavayê Kurdistanê ji kengê dest pê kiriye û çawa bû? Pêşiyê de ez dibînim wek koçberî, wek penaberî piştî avabûna dewleta Sûrî wek sîstemik siyasî di 1925 de belkî baweriya min de wek kes ino penaberî, koçberiye dest pê kiriye. Yanî ji lewra berî 20 sala, sih sala jî ev penaberiye hebû. Lê te dît gelek core û rengê wê hene, penaberiya hundirî hê, penaberiya ji dervayî hê, penaberiya siyasî hê, penaberiya aborî hê. Yanî Kurd belkî di baweriya min de wek şîrovekar, wek dîtin, çavdêr belkî 50 sal e, 60 sal e, 70 sal e. Lê a taybet bi destpêketina şoreşa Sûrî bêhtirîn 2012 de destpêka wê de wek penaberiyekî bi program, bi bi ast, bi armanc penaberiya em behsê dikin bi wê demê dest pê kiriye. Yanî sedemê vê penaberiyê çi bûn? Yê destpêka wê heta niha sedem çi ne? Ez dibînim Kurd wek Rojavayî Kurdistan bêguman hingê em tiştna jî bixwazin, bikarin, diyar bikin ji gelê xwe re, ji miletê xwe re gelekî baş e. Rojavayî Kurdistan wek nav, wek gotin kêm dihat gotin. Heger gotina Rojavayî Kurdistan yan Kurdistan Sûriya yan Kurdên Rojava heger hingê tesbît û tekes biba wek programên siyasî miletekî, tevgerekî bêhtir rihnayî bikariya li ser kar bikiriya, dibe bandora wê jî ev qas penaberî çêneba. Alemê bû du sê core, yek jê hem jiyana însan wek mirov bêhtirîn car ji derva û golanê xelkê bûn, ketin bin bandora çek û sîlahê xelkê de. Yanî ê li Qinêtra dijiya, ê li Şamê dijiya, ê li Helebê û li kolana dijiya, di findeq û otêla de dijiya. Yanî bêhtir rengê jiyana wa. Ya didwa jî ino ta meselê wa ê siyasî ne diyar bûn, ne zelal bûn, xuya nedikirin ino çi îstratîciya wa hê, çi projeyê wa hene, çi pêşeroja wa hê. Ez dibînim ev hemî ket ser hev û bû suncek ê mezin û ev miletê he penaber. Te niha bi te behsa yê penaberiya Kurdê Rojavayê Kurdistanê nekir. Te behsa yê Sûriyê hemî kir. Belê. Xelkê Sûriyê hemiyê kir. Belê. Ya Kurdê Rojava sedemê wê çi bû? Sedemê wê min yanî em divê bêjin yanî û girîng e divê em bêjin. Me nakokiyê me ê siyasî di roja roj de bêhtirin ji îtîfaqê me. Wek tevgera siyasî yê ger em noner ban û me noneriya gelê Kurdistan bikiriya. Ev yek jî bêhtirîn tirsa xelkê ji nakokiyê siyasî û nediyarbûna va nakokiya wê bigin kî derê. Yek jê wek erê Kurd dibêjin xwe jê kerî, xwe jê da alikî. Di do jê ino ew meîşeta em tê de jiyayîn ino û derfetê çwêbûyîn di hundirê cîwar de wek Kurdistan, wek Başûrê Kurdistanê ta wek Tirkiye wek sîstemek siyasî yanî deriyê xwe vekirin ew kirin. Ez dibêjim ev jî û bêhtirîn jî ino rojana ino wek şoreşa siyasî jî bêhtirîn berê wê li guhortina bû. Yanî salekî sax da jî milet ma wek xwe. Lê piştî lê nêrîn ino ev ke ino ne şoreş e, ev ê wek ke ino bê guhortin, ji awayê xwe, ji nerînê xwe, ji îstratîciya xwe bikeve, bû tirsek mezin bi ser xelkê de hat û bêguman alem jî hişê xwe dişuxilêne. Belê mamoste niha du meclisên ku encûmenên kurdî li Rojavayê Kurdistanê hene. Kîjan bêhtir bû sedem ku xelk birevin, xelk derkevin? Ez bi xwe wek kes yanî wek kesek çavdêr wek kesek çavdêr yanî îro ê desthilat destê wa de wek menzûme tevdem yan PYD yan YPK. Berî em penaber bibin, bihtirîn partiyên me ji wa bihêztir bûn, ji wa biqewettir bûn. Yanî divê em vê diyar bikin. Yanî me baz da, me welatê xwe hicci da, em koçber bûn. Bi heqîqet berî ev tişte çêbe. Viya piştî çêbû. Sedemê koçberiyê çi bû? Sebebê koçberiyê. Yê Encûmena Kurdî bû. Encûmena Kurdî di baweriya min de me nikarî bingehek rast û durist jêr dane. Me nikarî bihtir armancê gotûbêjê, el-hîwar, danûstandinê kurdayîtî, biratî, em ketin bin bandorê ehdafên siyasî wek programên siyasî, projên siyasî em ne hember bûn. Yanî me baz da wek tevgera kurdî, wek serokatiya tevgera kurdî û me miletê xwe hişt cih da. Ê te hemû xist tê tevgera Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê. Ez nabînim Encûmena Niştîmaniya Kurdî xizmetek mubaşir ji TEVDEMê re kir, ez berpirsyarê gotina xwe me, TEVDEMê piştî wek çek û sîlah hilanî, bû xwediyê zêr û zîv û devê tivengê, kire di bin bercewendiyê xwe de û Ev proje ji neya neya rejîma Sûrî bû gelo? Proje bêguman tişta çêbûyî heta roja îro, Em bêjin em nebêjin, heger ne rejîma Sûrî jî jê mustefîd e, Tirk jê mustefîd in. Dijminê Kurdistanê danûstandin bi Kurdistanê re dikin wek rengê teyr û simbilê ji perê. Ev proja rejamê ya rejîmê ji kevin ve heye, zû de heye. Wekû plana Mihemed Teleb Hilal de hatî. Tu nabînî ino ku PYD jî ew ew proje berdewam kir. Ez dibînim ino proje. Mihemed Teleb Hilal kesayetîk biçûk bû yanî navê Mihemed Teleb Hilal me wek rewşenbîrê Kurd yanî hemî halatê xweş hemî halatê rejîm dostê me rejîmê ev dikir. Fe ji xwe bisewirên bide ber çavê xwe îro rejîm wê bikare me. Yan wê bikarê me li agir nabêxe. Yanî gazind ji rejîmê, sîstemê diktator û şimolî nabe. Wek gazind jê nabe ino çima vê dike, çima vê dike, çima vê nake. Bêguman ê sulte, ê sîlah, ê çek di destê wa de, ê dikare yekê rakê û hilînê û dayînê, bêguman ew behtir berpirsyar e. Behtir jê tê xwestin, behtir ew tehemila mesûliyetê dike. Çi jê tê xwestin? Her tişt jê tê xwestin. Yanî xwendin jê tê xwestin, av jê tê xwestin, nan jê tê xwestin, kerebe jê tê xwestin. Her tiştê jiyanê de bêtifiyê jiyanê û ê avakirina jiyan jî pê ava bi jê tê xwestin. Yanî ev tişta nekirine? Ez bawer nakim bikarin pêşerojê de jî bikin. Ji ber çi? Ji ber eno kurd dibêjin destê tenê li hev nakeve û ew jî mebde'ê şerake behtir roj û roj li cem wa teng dibe. Yanî her em jar û mest û lawaz dibin ew jî behtir bi wê halê xurt dibin. Lê naramînin eno girîng e di re'ya min de wek kes, wek şîrovekar, wek çavdêrek girîng e Her em zeîf bibin divê birên me, hevalên me, heta ê em biratî jî ez dibînim ev gotinek ya îstihlakî ye, ew alîkariyê bikin, me pê xurt bikin, ne me pê zeîf bikin. Çima biratî niha nemaye? Ev sê îtîfaq jî wek ku tu bêje îmza kirin li ser û negihişt çi rêkeftinê. Pêşiyê da jî ne bawer im va ez bawer im no pêşerojê da jî siyê dî jî heger hebin wê neyê bi cîbicîkirin. Ji ber aliyek tehekumê, kontrolê îro bûye beşek ji siyasa duwelî. Heger ya duwelî ne rast bê neket wê di wa prova de proja da jî lê xuya ye eşkerê diyar e beşeke bandora wê hê xelk bandorê li ser dike. Kêmanî bi herêmî wek rojhilatî. Em roj û roj em jî li kêmê din. Roj û roj nakokiyê me ê kesayetî xurt dibin. Nakokiyê kesayetî bi navê giştî, navê el am, el kul tu nikare himberiyê bikişêne. Û ez jî ez ê tu qîmetê û tu derfetê û tu rimetê nedim te Gava tu ne pêşberek baş bî, tu nikare tiştên xwe pêk bîne. Yanî desthilat her tişt tişt dernake. Bes tu wek. Tenê wek kes ka te bi xwe çi ji xwe re kiriye. Teyb çima niha desthilata ku tu hemî tiştê te xistiyê wê de çima ereba qebûl dike û çima tu dibêje îtîfaqiya kurda qebûl nake? Ez bawer im dîrokî jî belkî tiştin ji va hene wek dîrok. Yanî mustemerat çêbûne. Yanî li Brîtanya li Uzma ta 1913 dibêje ribek jiyan, ribek erdê jiyanê destê wê de bû. Ribek kesê jiyanê di destê wê de bû. Heta 1913 kesî bi qeweta xwe negotiye wela min navê ev bes e. Tiştek dî heye mamosta. Niha ev qas xelk penaber dibe. Gelo welatê penaberiyê niha ji ku ew bînin mesela cihê wa xweştir e heta ku penaber dibin yan sedemê dî hene mesela? Na bihtirîn esbab hene yanî bila hin gotinê erebî di nav gotinê me de derbas bin seyda ji ber eno bihtirîn em bikarin wisa kesin hene Ji wa re jî bê tiviye yanî lazim e, girîng e. Tişta îro çêdibe. Îro girêdayî ne bi erebî dibêje ecendê ji derva. Yanî nabe şoreşek, çekek bê hilgirtin heger Tirkiye razî be, Îran jî razî be. Ev jî nakokiyê va hene. Heger Emrîka razî be û Îran razî be û tirsa min ew e di pêşerojê de via hemî li ser razî bin. Nabe. Îro Em hatine bilavkirin, em hatine cudabûn û divê em destê xwe dayînin ser. Kî projek netewî ye, kî ne netewî ye, ev behsek dî ye, bazarek dî ye. Lê xuyayê no Îran, Sîn, Rûsya wek mihwereke ev berjewendiyê wa, projeyê wa başqe ne. Bira rejîm hebe tunebe ev ê vê bikin. Yanî niha baweriya min ne ino. Gelo tu dibînin û ev bandora vê li ser penaberiya Kurdê Rojava heye, Kurdê Rojavayê Kurdistanê? Kurdê Rojava xweziya ev ba, xweziya ev bandora he çêba. Ez bawer im ino Kurdê Rojava wek tiştekî kota bûn. Yanî êdî ne ino bi ketina Beşar Esed wek sîstema siyasî ev kesê hewê li mal û welatê xwe vegerin. Yanî hinek hişt hestê me jî hat gortin. Yanî ew civata kurdî ewa resen, ewa te dikarî tê di bijî, danûstandinê xwe bikê, hijêkirina ehil, hijêkirina bav, dê, xwê, xudan, rewşenbîr wek şehadet. Yanî bavek 25 sala dima şivan heta kur bikê tixtor. Îro ew bave musteed e û kur ji tixtoriyê dane bikê xwe, bes bibe xwedî mal, xwedî pere. Belê mamosta. Belê temaşevanê hêja piştî vê navberê em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja em cara dîlwa vedigerin mamosta Şer Mîranî li ser penaberiya Kurdê Rojavayê Kurdistanê diaxive. Mamosta ev penaberî wê çawa çareseriya wê çi ye? Ez dibînim ino çareserî ne bi destê Kurdayê wek viyan. Wek îrade ne bi destê Kurda de ye. Destê wan e ê ev penaberiye li me xweş kirî. Li destê wan e ê bi rehetkî dikare bêje me here. Te ew kes taze neda xuya kirin. Ew kes kî ne? Bira diyar e yanî mixabin berê me digot he Qendîl û Silêmanî Hewlêr e. Derketin ew jî feqîra ne bi destê xwe ne. Ez taban vê berpirsyar dibêjim wek çavdêrekî ne wek ew. Ew jî ne bi destê xwe ne. Yanî wekî em dibêjin libê û belê û em xwe disitirên û xwe diparêzin ta her yek ji me razî be bi her yekê di cihê xwe de. Viya bandorê li ser wa bihtir xuyane û bihtir diyar in. Yanî wek nimûnekî û ez ne berevaniya Hewlêr dikim wek nimûne yanî. Mesela kesayetîk wek Serok Berzanî. Yanî tehediyatê di mal de, ê ji derve, ê herêmî. Ê aborî, heta ê çandî, ê seqafî behtir in jê wek herêmek biçûk yanî mesaheta wê tev de 70-80 kîlometre. Yanî herî têre bila 15 milyar dolar hebin. Yanî behtirîn e ji wa. Ew jî dîtir nikarin. Fe em bûne baweriya min de beşek ji çareseriya Rojhilat bi giştî û ew beşe jî wê pêk neyê, nerîna min de wek şîrovekar, wek rewşenbîr kîmî 2020 jî wê pêk neyê. Yan gelo wê berdewam bê? Wê berdewam bê û wê gelek ji me jî em ê welat jî ji bîr bikin û welat jî bêguman wê me ji bîr bike. Yanî wê bigihê Ino heta dibe ino ne em ji welat re lazim be ne welat ji me re lazim be. Mamosta Şiyar pirseke dî min heye. Belê. Duh Omer Osê perlemantarê Kurd yê rejîmê di perlemantoya Sûrî de got her du encûmenên Kurdî li ser vê yekê berpirsyar in. Gelo ta çi qasê ev rast e? Digot rejîm berevaniya rejîmê dike digot rejîm ne berpirs e tenê her du Encûmenê Kurdî berpirs in. Bira wala Emer Osê yanî mixabin dibe jê dibêje biryarê dî yanî re'yil axir. Bes Emer Osê wekî her karkerek ê Kurda ê super dîloks mal û halê û çoyî behtirîn ino ew birayê şehîd e ew tedhiye daniye ewe ew daniye. Ez heta bi rengê îşaretek mezin ez datînim li ser û vê derketina û bi vî şiklê he ew ê he. Emer Osê heta rast jî bê, dibêje kezebel munecîmûne welew sedeqû. Emer Osê diyar e yanî çendê Kurda ma di Sûriyê de di Rojava de. Yanî ma di cihê xwe de. Ev pirsyare bila ji Emer Osê bê kirin. Guştara nimûne bînim. Bi sedê gundê Kurda beyarê wê li dora wê hemû muzari'e dewlê bûn. Kesê Kurd mala wi di bin nav beyar da bû. Ji ber çi wextê mezari'e dewlê çêbûn? Ji ber çi Kurda hingê koçberî nekir û wekû vî şêweyê niha çêdibin? Kurd koçber bûn. Wekî niha. Derfet tune bû. Derfet tune bû. Yanî di baweriya min de Kurdê hati Kurdistana Başûr, Başûrê Kurdistan, çêtir e ji bêhtir dikare xwe biparêze wek Kurd, wextê çû li Mercenegî li Qinêt re jiya. Li ber Mezreegî, li ber cihê hêg û çiçok û mirîşka. Ew penaber bû, ev ne penaber e. Yanî navbera navbera Duhokê û Dêrikê de û ez bawer im mumkin siba ha geracek çêbe wek Şamê bêje Şam Qamişlî bêje Duhok Dêrik Duhok Dêrik. Belê. Ma çima em ê evê jî mumkin e yanî. Niha tiştek dî çêbû. Niha penaberiya ji bo dervayê welat çêbûye. Ji dervayê Kur her çar parçeyê Kurdistanê çêbûye. Kurdê Rojavayê Kurdistanê diçe Ewropa. Ez wek penaberekî. Vegera vi gelek zehmet e. Wek penaberekî ez niha di kampekî de dijîm wek kampa Domîz. Yanî ez dizanim dor 7000 mal e. Belê. Ji her 7000 mal reqemen wek jimare 2000 mal îro amede ne, nebêjin cîranê xwe jî bi xatirê te. Ji ber çi? Wê herê. Lê astengê dibe. Astengê û roj û roj zêde dibin. Hîviyê û roj û roj ji vegerê kêm dibin. Sedem çi? Yanî ku ew mabê xwedî keçik mabê xwendin û kur mabê xwendin. Îro bi rehetkî difikure diramîne ino siba viya nevî û nevîçirk jî wê bin bê xwendin. Wê herê xwe teslîmî kî avê jî bike. Heta tê de bixeniqe jî wê jê re ne ew girînge bê îro di waqe'ê jiyana îro de. Belê mamoste te tiştek dî jî ku te di pêşiya axaftina xwe de te got bêhtir wekû wekû ji axaftinê te hate xuyakirin te de gelek tiştê xist wê Encumena Niştîmaniya Kurdî de. Belê. Di vê tenê di vê heyvê de zêdetirî 16 kesan ji serkird û endamên vê encumenê hatine girtin. Çi bandora vê li ser koçberiyê heye? Ev ev name ne. Name ne yanî heta wehmî bin di baweriya min de divê bê kirin. Heta wehmî bin divê bên kirin. Nameyê kê ne? Yanî name ne ji me her kesi re. Yanî ji ji tevdemê ji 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 îro kesê sulta re. Îro çi kesê desthilat e di Rojava de îro nama xwe diyar dikê bi rehetkî. Çi dixwaze ji vê nameyê bikê ne? Te çi bixwaze biner ez im. Tişta ez bixwazim ez ê wê bikim. Gelo yani ew sodê ji penaberiya Kurdê Rojavayê Kurdistanê dibîne? Di baweriya min de wextê nedît yan nedikir. Çi soda wa heye? E soda wa heye bira ji te re nimûne bêjim. Bêj. Îro ez te hevbeş ez jî te qebûl nakim. Hema li vê derê sodek piçûk jî hebe ez te qebûl nakim. Me ser bi çar kursiyê em herin merceiya siyasî de me çar heyva hev etiland û ew kir. Viya ew ê çima bi rehetkî min petrol xwendiye, neft min xwendiye. Yanî 1200 bîrê petrolê di Rojavayê Kurdistanê de ne. Çima tu tune û ez ê bi te bikim şirîk? Gelo eger ew aliyê dî qebûl neke, wê hemû bigihê wî? Heta qebûl bike jî ez êdî nadimê. Bike jî ez êdî nadimê. Te bara xwe firot, tu çû. Ev hasa wisa diramîne. Ramanê ve ev e. Ne ramanê ino hevbeşiye, ne ramanê demokratiyetiye, ne ramanê ino ez û tu em ê bi hev re welatekî ava kin. Ne ew e. Niha tiştek dî heye. Niha ev kurdê ku derdikevin ji Rojavayê Kurdistanê li cihê wan cihê wan namîne vala. Ereb li cihê wan dirûne. Gelo ev ereb piştî fetrekî nawêje ev bara vê petrolê mesela ya min e. Bêguman wê bijî ya min e. Û bêguman em li ser hev jî bin em her kesî bêbar nahêlin. Em her wextê em li ser hev jî bin em bêbar nahêlin. Em programê zelal me nînin. Ewa hey êwa hemî selbiye selbî selbî tu problema me bi wan re nînin. Niha ez wisa datînim ber çavê xwe. Ino her tiştê wa selbî. Okey. Bes te çi hê? Te tu tu nînin. Wextê te jî programek heba, te bikariya li ser ava bikiriya, te bikariya li ser bixwendiya, te welatê xwe bi rehetkî bi tenayî nedihişt. Niha nerîna te de tevdem razî ye ku ereb li cihê kurdan. Ez bawer im ino divê razî be. Ji ber? Ji ber ino bin projeyê wa de ev e. Bin projeyê wa ev e. Ev proje di bin de wa he, yek, du, sê, çar. Xuya ne, mumkin e. Li gor axaftinê te ku PYD û Tevdem dixwaze Ereba bîne cihê Kurda. Nabe ew. Nabe ino dixwaze bîne. Dibe teng be. Dibe siba ê rêxistina herî mezin KCK. Siba kongrekî dane bêje ev hemû ne lê. Ev hemû ne lê kesên Kurdayetiyê dixwazin, kesê hestê mirovatiyê dixwazin. Îro bihtirîn hatine nediyarkirin, hatine dane alîkî. Yanî ev tevdema em behsê dikin 2011 de ne bi vî şiklî bû, ne bi vê bû. Ino wela welat ev e ê xwest xwest ê nexwest bila derkeve. Belê. Ev çi jê dixwazin? Ev îro wek erebî dibêjin ferîq emel. Ferîq emel di her derê de hê, di siyaseta hemiya de hê. Di siyasa Emerîkî de binêr. Erebî jî dibêje siqûr û heman. Di siyasa herî faşist de hê. Yanî ya herî demokrasî bi xwe bi xwe de hê. Gelo niha tiştek heye, pirsiyarek heye. Gelo çima tevdem mesela dixwaze ya anku dike ereba tîne cihê kurdan û razî ye ser vê yekê herî kêm. Ez dikarim yek bingeha îcabî erênî jêr deynim. Ez nikarim wek kes. Lê ez çi bawer im ino tu problemê me tunînin gava siba em hebin em ê bikarinin nefsê û xanî li ser navê ê ereb hatin nivîsandin em ê jê bistînin. Gelo Kurdî bikarin? Em ê bikarine. Û erebî dibêje la yemûtu heqqu wera'uhu metalib. Metalib ger metalib çûye ji derva wê çawa metalib e? Metalib kurê min ê nê ji derva. Kurê min heta hatiye ji derva wek îro kurdê li Elmanya hatiye bin sirodin mueyen da dîfaê dike kurê min ê sibê ji dev Elmanya berdê wê bê dîfaa û mafi û heqi bike. Te got tevdem dixwaze dixwaze ereb hebe. Yanî naxwaze. Kurdê mesen li dijî wî hebe, dibêje eşkere dibêje we werin kar bikin, were berevaniyê di ber erdê xwe de bikin. Belê. Çima alî dî naçin? Yanî Meclis el Wetenî yanî Encumena Niştîmanî. Encumeniya Niştîmanî Seyda hewa wê nema me em bixwazin nexwazin. Yanî Encumena Niştîmanî Alem îro bi kaxetê şewitî nalêze. Îro bêtiviya wê jî mumkin ji Amerîka re heye. Yanî heger navê Berzanî wek Serokê Herêma Kurdistanê ne li ser navê Encûmena Niştîmanî be, ez wek kes ez nasekin û ez narawestim, ez ê îro şerê wê bikim. Lê îhtîramen ji kesayetiya Serok Berzanî re bêhtirîn va rewşenbîra lê sekiniye. Yanî Encûmena Niştîmanî ka tu ji min re bêj. Na ka ê berpirsiyar bila bê ji min re bêje. Yanî çi kiriye temsîla me di mehafilê duwelî de kiriye. Em ê vê bikin jimare yek, du, sê, çar, pênc. Te dikarî xwe pê bawer bike, yê dî pê bawer bike. Mamosta çi kariye bike û nekiriye? Her tişta heyî dikarî bike. Wek? Wek ha eva îro tevdem dikê. Belê. Îro nîvê wê bi kêmanî Encûmena Niştîmanî dikarî bike. Îro partiyên Encûmena Niştîmanî hebûn û ez du cara jî dibêjim berpirsyarî yek û du û sê û çar partiyê herîkê bi tena xwe ji PYD bihtir bûn jimar û cemahîr. Ev girtin wek ku tu dibêje sedemeke ji valabûnê re, ji derketina xelkê re. Gelo niha Encûmena Niştîmanî Kurdî xwenîşandan jê tê xwestin. Eger ev xwenîşandan bê kirin, gelo birakujî nayê kirin? Ez dibêjim Wek ku tevdem dibêjin. Em hinekî zelal bin, hinekî zelal. Hinekî zelal, zelalek diyar. Ino di erebî dibêjin, dibêjin di dîrokê de eşyaun labudde en tehsel. Tiştin divê çêbe. Bira cara me ne birakujiyê de ye. Îro birakujî heger aliyek jêr amede ye aliyê dî nîn e. Bes çara me çi de ye bes bi sih saniyê de. Çara me em bikarin her yek ji me em li xwe vegerin, em xwe rexne bikin berî em mala xwe rexne bikin, berî em partiya xwe rexne bikin. Wextê me nîqat û daf ê lawaziyê, ê sistayiyê, ê kêmaniyê li cem xwe zanîn, em ê ê xelkê jî bizanin. Wextê ez desthilat bam, min ê muarada xwe xurt bikiriya. Ez desthilat bam, min ê ehmiyet bihtir bidaya muarada xwe û opozisyona dijî xwe. Lê mixabin ez bawer nakim. Belê mamosta Şiyar Mîranî ez şirovekarê siyasî tu bi me re bo gelek spas. Belê temaşevanên hêja em giyan dawiya xeleka xwe heta xelekek dî bimînin di xêr û xweşiyê.